Hevpeymanên Amerîka li Sûriyê bîroka mana hêzên xwe piştî vekşana Amerîka ji Sûriyê û bi hevguhertina hêzên xwe li wan deveran red kirin. Ajansa Sputnik ya Rûsî li ser zarê rojnameya Washington Post belav kir ku hin jê deran di koşka spî de eşkere kiriye ku Brîtanya û Fransayê nîzîktirîn hevpeymanên Amerîka mana hêzên xwe piştî vekşana hêzên Amerîka li Sûriyê bi hevguhertina hêzên xwe li şûna hêzên Amerîkî li wan deveran red kirin. Li gorî jêderên naborî Amerîka ji hevpeymanên xwe xwestiye ku cihê hêzên Amerîkî lê hin cihên taybet nêzî sînorên Tirkiyê ji bo parastina çekdarên ser bi pêdê ve li wê deverê bigirin û daxwaz ji Almanyayê jî kiriye ku tevlî hevpeymaniyê nebûye jî ku hêzên xwe jî bişînin Sûriyê. Her wiha Washington Post serbar kir ku hevpeymanên Amerîka ragihandine ku ew amade ne helwesta xwe biguherin bi merca ku Amerîka li xwe vegere û ji biryara vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê vegere. Heman rojnameyê gotî ku Amerîka fikara xwe derbirandiye di hevdemî ku Washington negihîştiye rêkeftinekê li gel Enqerayê ku amadekariyên xwe bo êrîşkirina li ser çekdarên ser bi pêdê û PKK ve dike ku wan bi terorîstan jî pesend dike. Her di vê derbarê de biryara îro 21 meha Sibatê Wezîrê Berevaniya Tirkiye û Serokê Desteya Erkanên Tirkiye seredana Washingtonê bikin. Biryara duê seredanê de rewşa Sûriye û hejmarek dosyeyên herêmî yên cuda cuda li gel Serokê Amerîkayê Donald Trump gotûbêj bikin. Beriyan ha Serokê Amerîka biryara vekşanê ji Sûriyê da lê ew biryar ji aliyê Kongresa Amerîkî ve bi piraniyê hatiye redkirin. Sînatorê Amerîkî Lindsey Graham di vê derbarê de got ku ev gav şaştirîn gav e ku biryara wê hatiye standin.